Rawangeha Sûriyeyê mafê mirovan ragihand ku balafirêna rejima Sûriyeyên cengê 13,084 operasyonê di heya mavan her 6 mehên borî de li dijî gund û bajar û bajarokên Sûriyê encam dane. Rejima Sûriyê operasyonên xwe piştî destpêkirina operasyonên hevpeymaniya navdaletî li dijî rêxistina Daeş ji 20 û sê mehanehan ya sala borî de zêdetir kirin. û mijîlbûna cîhanê bi şer û cenga li dijî rêxistina Daeş istiqlal kir û dest bi zêdekirina operasyonên xwe ji şefeqa roja bîstan ya mehadehan ya sala borî de kir. Li gorî Rawangeha Sûriya mafê mirovan di vê dema ku hatî destnîşankirin, balafirên rejima Sûriyê 7,188 bermîlên teqîner li ser çend parêzgehên Sûriyê de avêtine. Herwiha balafirên şer û yên cengê jî 5,896 operasyonên asmanî li dijî bajarok û bajarên Sûriyê encam dane. Li gorî amarên ku ji aliyê Rawangeha Sûriya mafê mirovan ve hatine tomarkirin, di encama van êrîşan de 2,312 welatiyên sivîl hatine kuştin. Di navê vê hejmarê de 529 zarokên temenên wan di jêrê 18 salî de hene. Herwiha 376 jinên di jêr 18 salî de jî hene. Her wisa di nava hejmara giştî de 1407 mêr jî hene. Rawangehê herwiha di raporta xwe de diyar kiriye ku di encama van operasyonan de 13,000 welatiyên sivîl birîndar bûne û bi hezaran xelk jî derbeder bûne. Tevî ziyana maddiya mezin ya ku geheştiya wanê navçeyên ku ew operasyon li dijî wan hatine bikaranîn. Di raporta Rawangehê de herwiha hatiye ku bi sedema van êrîş û operasyonan 744 çekdarên yekîneyên şerker û Eniya el-Nusra û rêxistina Daeş hatine kuştin û bi sedan kes jî ji wan rêxistin û yekîniyan birîndar bûne. Di dawiya daxuyaniya xwe de Rawangehê carek din banga xwe ji bo civaka navdaletî kir ku di ber berpirsyaretiya xwe de rabe û kar ji bo rawastandina vê kuştina rojane li dijî gelê Sûriyê sivîl bigire.